Nûr Hemadî keçeka nabîna ne temenê wê 18 sal in li pola pêncê amadeyî ye. Arezûya evê keçê karê rojnamegerî ye. Her ji zarokîniya xwe heza wê çendê hebûye ku bibîte bêjerek li radyoyekê. Ji ber ku gelek caran guhdariya radyoyê dikir. Lewma niha bûye pêşkêşkara bernamekî li radyoyekê di nava bajarê Mûsilê de. وأهلا بكم بحلقة جديدة من برنامج نور وياي أني نور الطائي. Armanca wê ji evî karî ew e ku bigehîte karên baştir û bo xelkî diyar ket jinê çend şiyanên bihêz hene. Her wesa bi rêka evî karî peyamekê bo gişt xudan pêdawîstiyên taybet binêrît û bêştê hîn jî xudan hêz û şiyan in. حتى لما أكون مثلا داخلة على الإذاعة وأنا حالتي النفسية جدا يعني تعبانة. Her demekê ez di nav stûdyoyê de bim û derûnê min gelek têkçûyî bit, bi tenê demê ez zîndî bernamê pêşkêş dikim, li pişt maykê ez gelek aram dibûm û hemî xema ji bîr dikim. Ez wesa hizir dikim ku stûdyo û mayk memleketê min e. Û ez hez dikim bêjime xelkê eger keçên wan daxwazek hebin bilav rêkin û harîkar bin. Bi eşayîrî wê bê behir nekin. Wekî min eger xêzana min harîkar neba ez li vî cihî nedibûm. Babê Nûrê wesa bo dengê Amerîka diyar ket ku ewî takerêkek helbijartiye bo keça xwe ew jî karê rojnamegerî ye da ku radestî nexweşiya xwe nebîtin û bibîte keçeka çalak. والله نور يوم اللي صار. Bi Xwedê demê ev nexweşiya li Nûrê peyda bûyî min du rêk hebûn. Yan xwe radestî nexweşiya xwe biket û li mal rûnte xwarê yan ez harîkariya wê bikem û palpiştiya wê bikem bigehîte arezû û xewna xwe. Ew jî karê rojnamevaniyê ye. Ji ber vê çendê min harîkariya wê kir. Hête zanîn ku pêşiya sala 2015 de Nûrê ronahiyeka gelek kêm di çavên xwe de dît. Belê niha bi temamî bînahiya çavên xwe ji dest daye. Ji ber ku taxê wan hate bûrdûmankirin û tirsa Daîş di dilê wê de bû, lewma fişara çavên wê berz dibîtin û bi êkcarî ronahiya çavên xwe ji dest detin. Kawa Ömer Dengê Amerîka, Mûsil.